Silav, roj baş, evar baş, evando hêvîdarim herkes baş e. Em dîsa li hev kombûne, îro dixwazim ji were bültenek pêşkêş bikim. Hewl didim ez ê xwe ji şîroveyan hinek dûr bigirim. Min ji were qasî 10-15 nûçe amedekirine hem ji Rojhilatê Kurdistanê hem ji Rojavayê Kurdistanê. Nûçeyek me jî ji Başûrê Kurdistanê ye. Wekî din meseleyên ku siyasetê eleqedar dikin, ku hinek pêdivî bi şîrovê belkî hebe. Hem ji Ukrayna hem jî ji Bakurê Kurdistanê we çend nûçeyê me hebin. Eger hûn amade bin, ez dixwazim dest pê bikim. Ev demekî ye min halê we jî nepirsiye. Hûn zanin dawiya heftê ji Ewropê ve ez hinek li dûrim li stûdya xwe zêde nasekirim. Ji ber karê xwe ya rojnamegerî ez diçim hinek welatên cuda yên Ewropayê. Îja ji wê derê wext ez îmkan bibînim, hewl didim tiştekî wisa bikim be jî xwe bînim bîra we şîrove be, nûçeyên siyasî bin, nûçeyên cuda bin, hewl didim ji were pêşkêş bikim. Di dawiya heftê de min nûçeyek çand û kültûrî bi were parve kir. Di Stêrk TV de me belav kiribû, ji wê derê min anî bi were parve kir. Elbet ew jî muhîm e. Tesîra hunerê li ser civaka me hinek nîqaş kir. Civakek bê huner çawa nikare bijî, me behsa wê kir. Weke nan û avê ye, pir girîng e ku mirov zarokê xwe, cîwanê xwe bi mantiqeke hunerî mezin bike. Her ferdekî Kurd eger bigêje wê astê ku karibe ji estetîkê fehm bike, ji edebiyatê, ji hunerê fehm bike, ji wan însanan evî xirabî nayê, çêyî tê. Ferdên ku jê çêyî were li hev zêde bibin, dibe civakek aram. Ji civakê aram jî xirabî nayê. Em jî dixwazin civaka me ji çand û kültûrê para xwe bigire, ji edebiyatê, ji estetîkê para xwe bigire. Ji ber vê yekê eger bala we lê be, di dawiya her bernamê de çi dibêjim, çi dikin bikin bila bedew be. Ev şiara me ye. Em bi vîya wê dimişin. İnsanê ku li pê bedewî biçe, li pê heqîqetê biçe jê xirabî naye. Hûn dikarin bawerî pê bînin, hûn dikarin pişta xwe pê girêdin. Ev muhîm e. Di vê nûçeyê de di dawiya bültenê de ez ê ji were behsa hişê çêkirî bikim. Hişê çêkirî entelijans artîfîsyel dibêjin jî re bawer dikim. Ka ew çi difikire? Di mesela avabûna Kurdistanekî serbixwe de gelo Kurd kengê azad dibin, çawa di kîjan şertan de dikarin azad bibin. Derheqê vê de ême gencên me zarok hinek ketin pê lêkolînan, yani ji aqlê çêkirî pirsîn ka di kîjan şertan de Kurd dikarin azad bibin. Bahsa wan şertan dike aqlê çêkirî, ew muhîm e. Me xwest qenebe em bi aqlê xwe yê mirovan em nikarin meselê çareser bikin, em nikarin li hev bikin. Bi taybetî jî ferdên ku li Tirkiye dijîn, bi mantiqa Tirkiye em nikarin meseleyên hel bikin, qet nebe aqlê çêkirî dikare pêşniyaz wan bike ka meseleyê xwe çawa dikarin hal bikin. Eger daw doza Kurd û Kurdistanê hal be, çareser bibe, Tirkiye çawa ji nişka ve dikare mezin be, gur be, pêşkeve, millet nan û avekî bi rehetî dikare di nava huzûrê de bixwe, vexwe, dikare ji mafê sêhetê para xwe bigire, dikare bibe xwedî vîze ku dünya jê re vebe. Hemî astengîn li pêşiya dewleta Tirkiye zanibin ku ev mesela Kurd e. Ji ber ku bi Kurdan re problemê wan heye, ji ber ku dijminayî dikin û ev dünya ji xwe re jî kirine cehennem. İja aqlê çêkirî zane ama ew nizanin. Maalesef rewş wisa ye. İja hevan no. Hevalê maf li vê derê Ahmet Sönmez, Mehmet Raşid Yadgil, Ahmet Çalışkan, wekî din kî li vê derê hemî heval vê derê ne maşallah. Şükriye Erol, Kevok 21, Rojava, Şêrpiling, Stame Ahmet, Demxiniz, Ümit Baz, Abbas Yıldız, Demhat Atuh, Dilovan Akesk li vê derê ne, wekî din kî heye
hûn tev bi xêr hatin. Eger hûn komêser hebibin em dest bi bültenê bikin. Ez ê Bahattin Veysîoğlu jî heye. Saîd hatû çiya. Ez ê peyamê we dem bidem wisa bidim ser ekranê jî. Sevkan çi dibêje? Erê silav û rêzê xwe dişîne, em jî silav û rêzê xwe dişînin. Ya peyama Selahedîn Demirtaş heye. Di kîjan şertan de mirov dikare doza Kurd müzakere bike, nîqaş bike. Bahsa tenê şertekî dike. Ez wî şertê dixwazim bi we re parve bikim. Sidqî Zilan weke parêzer çûye serdana Selahedîn Demirtaş di derketinê de bahs kir û me jî ji naveroka axaftina wî hewl da em encamekî derbixin. Em pê hesiya bûn ku hefteya borî heyetek AKP jî xwe amade dike biçe serdana Selahedîn Demirtaş her wiha biçe İmraliyê baweyekî fermî. Yani nihal bendê ne ku ji Tayyip Erdoğan destûrê bigirin. Eger Tayyip Erdoğan bêje hûn dikarin biçin heyeta AKP wê bawekî fermî hem biçe İmraliyê hem jî biçe Edirne Selahedîn Demirtaş ziyaret bikin. Xwazî tiştekî wisa çêbiya. Em hemî dixwazin. Em hemî dixwazin şer bi temamî bi dawî bibe di navbera Kurd û Tirkan de, di navbera dewleta Tirkiye û Kurdan de şer bi dawî bibe, aramî çê bibe, însanên me jidî ji zindanan ji hepsan derkevin. Em hemî dixwazin ku êdî axaftina meseleya Kurd û Kurdistan, daxwaza mafê Kurdan ji çarçoveya sûç derkeve. Ev daxwaza me ye. Êdî şer û pevçûn li ser coğrafya me cihê xwe ji siyasetê re bihêle. Tabii tekoşîn ve tim devam bike ama rêbazên tekoşînê hene. Rêbaza ku em tercih dikin elbet rêbazên siyasî ne, rêbazên dîplomatîk in. Bi şiklên cuda eger mirov bikaribe daxwazên xwe ên siyasî bîne ziman pêdivî bi şer û sîleh elbet çênabe. Xwazî şertekî wisa şert û mercên wisa çê bibîna li coğrafya me. Kî naxwaze? Kî naxwaze? Bi milyonan însanê me li sürgûnê hene, bi milyonan însanê me li zindanan hene, hemî derkevin, ê sürgûnê vegerin welat û merov li wê derê komelên xwe saz ke, partiyên xwe yên siyasî saz ke, fikrên cuda wê derkevin. Elbet di nava me de ên şerîetxwaz jî dikarin derkevin, ên komünîzmê dixwazin jî wê derkevin. Ê ku tenê dixwazin weke însanekî ji rêzê bijîn wê hebin, ev jî gayet normal e. İjar mirov xwedî li çand û kültûra xwe derkeve, mirov hunera xwe pêşxe di çarçoveyê van komeliyan de, rêvebiriyên heremî yani rêvebiriyên xweser elbet eger hebin, wana hemî daxwazên me ne. Di şertên wisa da pêdivî nabîne, pêdivî tune ye ku milletê Kurd bi hêzên derve re, bi Amerîkaya re, bi Ewropaya re ya jî bi İsraîlê re bikeve nava hevkariyê. Tu derdekî Kurda ku bi hêzên derve re bikeve nava hevkariyê tune ye. Ama ji ber ku dewleta Tirkiye naxwaze bibe dewleta Kurdan, ji ber ku dewleta Tirkiye xwe weke dijmin dibîne, jî tevgera wê weke dijminî ye, dijminane ye, milletê Kurd jî weke çare mecbûr e ji xwe re tifaqên nû ava bike. Ev ji mecbûriyetê tê. Kî naxwaze ew dewleta ku em di nav de ne jê re eskerî dikin, baja xwe didin, xizmetê dikin ji vî dewletê re. Kîjan Kurd naxwaze ku ev dewlet bibe dewleta wî jî. Her Kurd dixwaze elbet. Em dixwazin dewleta Tirkiye bibe dewleta Tirkan û ya Kurdan. Heqê Tirkan çi ye, heqê Kurdan jî ew be. Ne kêm ne zêde. Ama ne weke heqê takekesî. Heqê takekesî niha dewleta Tirkiye heqê takekesî li ser me ferz ke çi ye? Li hember qanûnê herkes weke be. Tamam, anha pêk naye. Ama ew têra Kurdan nake. Mirovekî dûr jî, mirovekî Çînî jî, Afganî jî, Pakistanî jî wextê tê dibe hemlatê Tirkiye helbet herkes li hember qanûna divê mafê wan weke be. Ama Kurd vê yekê naxwazin tenê. Kurd mafê netewî dixwazin. Yani Tirk xwedî kîjan mafî ne di mesela netewbûnê de Kurd jî dibe xwedî aynî mafî bin. Wekî din ma zêdekî çi xwestiye.
çima parastina mafê Tirkan nabe suç, çima parastina mafê Kurdan dibe suç. Esas mesele ev e. Tê digere her tişt derdora vê meselê te heratê. Di şertekî wisa da belkî jî hewcedariya Kurdan bidî bi serxwebûnê çênabe. Çünkü mirov zane bi hev re bijîn. Coğrafya ku mirov bikaribe bi hev re bijîn, çima tu xwe cuda bikî? Ama ew kesên ku xaşû bi te re dijîn eger wekî dijmin tev gerin, eger înkar, îmha tim dewam bike, ji ber kirinên xwe yên hovane yên beriya niha eger lêborîn nexwazin, eger bibêjin em dî kirinên xwe de mafdarin û em ê bikin jî, eger di van kirinên xwe yên hovane û terorîstî de îsrar bikin, wê demê pir rê li pêşiya Kurdan namîne. Mecbûrin bi derva retîfaqê çê bikin. Mecbûrin ji xwe re çareseriyekê bigerin. Ev çareserî xweserî dibe, serxwebûn dibe, ev rêbazên siyasî ne. Ji guftûgoyan re vekirî ye. Me dirêj kir bes e. Ez dibêjim ez derbasî nûçiyan bibim bi destûra we. Me peyamê we jî nêrî. Di daviya bernamê de ez ê tisa vegerim cem we. Ez ê li peyamê we jî binêrim. İşya tabii mamoste tu şaşî dibêje Mehmet ka ez şaşim mamoste çima ez şaşim ha ka çima ez şaşim keko were ji me re bêje tu çima şaşî Slav Kemal Beştaş tira jî Slav reis kek Mehmet zaniye çi dikim ê min ez ji hemî rexneya re vekirî me wextê ku tu dixwazî binêre ez çi dikim bizeke ez ji hemî hevala re vê derê lînka xwe dişînim ez ew qas vekirî me tu tiştê ku ez jê bikişînim tu tiştê ku ez jê bitirsim tu tiştê ku ez red bikim tune ye kî bixwaze min lînka bernamê şandiye keremke were jor û şaşitiyan ji min re bêje tu çawa dixwazî bêje mamoste ez ew qas vekirî me ji ber ku ez di wê qenaetê de me ku ev kanal ne tenê kanala min e ev kanala we ye ez tercümanê we me ez dixwazim di navbera we û milletê Kurd de ez dixwazim di navbera we û rewşenbîrî de di navbera we û hunerê de di navbera we û dewletên dereke de bibim navbênkar bibim tercüman îja hevalên ku bixwazim werim vê derê aha keremkin min ji were lînk şantiye îja bi destûra we ez derbasî nûçiyan bibim heta ku hevalekî xwestibe were mesele bi vî şeklî ye yani ez şaşim ji min re bêjin yani tiştê ku em jê birevin tune ye tiştê ku em jê bitirsin jî tune ye em bi Ukrayna dest pê bikin niha Ukrayna Wezareta Parastina ya Rûsyayê diyar kir ku Ukraynayê bi mûşekên Atak MS yên Amerîka êrişê nava axivê kiriye li gorî daxuyaniya Wezareta Parastina ya Rûsyayê piştî serokê Amerîkayê biryarnameya bikaranîna mûşekan imzê kir Ukraynayê bi mûşekên dûravêj êrişê nava axa Rûsyayê kir. Wezareta Parastina ya Rûsyayê ev agahî parve kirin. Ukrayna şeş mûşekên dûravêj avêtine herema Bryanskê. Ev mûşek yên Amerîkayê ne sîstema parastina hewayî mûşekek histiye ev sîstema parastina hewayî ya Rûsyayê yek ji wan füzeyan aniye xwarê û yeka din jî derpilê xistiye êdî ew li ku ketiye cî ku lê ketiye jî şewa derketiye agir derketiye lêbelê heta niha zerareke canî çê nebiye 10 kilometre li nava aha Rûsyayê êrişê cebilxaneyeke Rûsyayê kiriye beriya bi du rojan serokê Amerîkayê Joe Biden biryarnameyekê imzê kir ku destûrê de Ukraynayê kûçekên bihêz ên dûravêj li dijî Rûsyayê bikarbîne rêveberiya Biden beriya niha li dijî vê yekê bû balkêşek û fikra xwe guherandiye û ev mûşekên ku dane Ukraynayê jî niha têne bikaranê mamosteyekî hatiye eger bixwaze ez dikarim bigirim
Pijmar Muradî wendaye Pijmar Muradî mamosteyê ku hatiye jor yek ji wan hatiye ama ez dîmen nabînim, ez heta dîmen nebînim nikarim vekim. Kurdê xelkê bajarê Kîrmanşan yê Rojhilatê Kurdistanê ev nehsid û heftê û heşt rojin ji aliyê supayê pastarên Îranê ve hatiye revandin heta niha çarenûsa wî nayê zanîn. Pijmar Muradî 33 sal ye, xelkê rewan seriyê girêdayî Kîrmanşanê ye, zewîc ye, keçek wî heye. Gelek caran malbat lêkolîn kiriye. Paşê derxistine holê ku Pijmar Muradî ji aliyê pastarên Îranê ve hatiye revandin birine girtîgeha Sinê. Muradî di adara 2022 de ji aliyê îstixbarata supayê pastaran ya Îranê ve hatibû revandin. Di vê naberê de di meseleya cezayê darvekirinê de bang hene, dixwazim bînim bîra we, Komeleya Nivîskarên Îranê bang li saziyên mafê mirovan kir. Di dijî kiryarên rejîma Îranê helwesta xwe nîşan bidin, reaksiyona xwe nîşan bidin. Cezayê darvekirinê ê ku rejîma Îranê li girtiyên siyasî biriye, wekê Mînak, Werîşe Muradî, Pexşan Ezîzî, cezayê îdamê li wan hatiye birîn. Bi tuwa we ev ceza nayê qebûl kirin dibêje. Komeleyê got desthilatê Îranê bi cezayê darvekirinê ku li Werîşe Muradî û Pexşan Ezîzî biriye, dixwaze jinan yan jî azadîxwazan bitirsîne, wan ji çalakiyan dûr bigire. Vîya wê dixwaze xelserpiyan bigire. Hefta borî nûçeyekê bû min qet firset nedît ez bu ara par vê bikim ama şiklê çalakiyê pir balkêş e, mixwest ez bînim bîra we, çawa çêbiye ya pir ecêb e. Ciwanekî ji bo berdana çar hevalên xwe yên girtî dawî li jiyana xwe anî. Nûçeyê gelekî balkêş e, yani awayê çalakiyê balkêş e. Çalakvanekî navdar yê Îranê piştî ku daxwazên wî yên ji bo berdana çar kesên girtî nehate cîhanîn, xwe ji pirêkî ve avêt û kuşt. Ev bûyer li Tehranê pêkat. Çalakvan Kiyonoş Sancay xwe ji pira Hafizê ya li Tehranê avêt û di cî de mir. Parasvanê mafê mirovan bû Sancarî, berê ku xwe bikuje li ser torên civakî bang li hikûmeta Îranê kiribû, daxwaza berdana çar girtiyên siyasî kiribû. Belki ev ne hevalê wî jî ama hevalê wî çalakiyê ne. Sancarî dabû zanîn ku heta roja çarşemê di dema herêmî de saet 19 dem daye hikûmetê, mühlet daye hikûmetê van çar insana berde. Berdî berde, bernadî ez ê xwe bikujim. Di parvekirina xwe ya yekem de çawa nivîsandibû eger îro heta saet 19 navê çar kesan bilêvkiriye ji were nebêjim, navên Îranî ne. Eger neyne berdan ez ê dawî li jiyana xwe bînim. Sancarî piştî bi dawîbûna dema ku dabû hikûmetê di parvekirina xwe ya dawî de got hêvîdarim rojekî Îranî şiyar bin koletî nehêlin. Sancarî her wa anî bû ziman xwe pêşandana mafê her welatiyekî Îranî ye divê tu kes ji ber nêrnên xwe nekeve zîndanê. Tabî ev meseleyekî li her derê bi eyniya we ye. Ji xwe tişta ku me destpêkê behs kir li Tirkiyê jî wisa ye, li Kurdistanê jî wisa ye. Tu însan ji ber nêrnê xwe divê neyne girtin. Ji Efrînê kan binêrin rewşa dawî çi ye? Dewleta Tirk gundê Aqîbê yê navçeya Şêrewayê toparan kir, di encamê de kesekî birîndar bû. Dewleta Tirkiya dagirker tevî çeteyên xwe gundê Aqîbê yê navçeya Şêrewayê Efrînê toparan kir. Toparan bi obîsan hate kirin, di encamê de Heysem Ebîd el Rehman birîndar bû, ew 42 sal bû. Li girê spî doh îro şerekî pêkat, li gundê Ebdoxkê ê girê spî çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye hewldan bikevin vî gundî müdaxaleya Qesedê çêbû, encamê de şerek rûda. Di navbera hêzên wan ê Qesedê û çeteyên dewleta Tirk de şer û pevçûnên dijwar derketin. Di encama şer de gelek çete hatin kuştin, gelek çete jî birîndar bûn. Qesedê got piştî hewldana ketina van çeteyan ya nava gund têk çû, derketine pişre bombebaran kirine. Yani çete berê hewldana bikevin gund, wextê ku bi ser neketine çûne ji dûr ve toparan kirine. Hevalekî me hatiye, bi destûra we ez hevalê xwe bigrim jor, çawa ku me soz dabû. Tabii niha du dorê de çalakiyek
تروریستی یا داعشی هەیە پێکانیە li gundê Narînê ji bîr nekin gundê Narînê navê çi bû çik tepe bû Tavşan Tepe Tavşan Tepe di binê xaniyê mala apê wê de ew çêbûbû çek û cebilxane hatine dîtin ez aniha hevalê xwe bigirim jor em paşê bidomînin Mamoste merheba bixêr hatî Selam Orez Mamoste. Kerem ki em te nas bikin navê te bixêr tu ji ku tevlî me dibî Navê min Mehemed ez Belçîqa tevlî dibim Brükselê. Tamam kêfxweş bû Ev 3 sal li me. Tamam tu hevalê ku got ez nebtera me û tu şaşî ew tuyî Kerem ke kîjan gotinê min bi te şaş hatin Mihemed Mamoste خویا تج زودل Avrupa iş behende tej hin rastî Kurdistanê dûr ketî. Wey çi mesela dijmeniya va gele dijmeniya Kurdan ki tu ê baş nabînî. Zanî û Kurdistanê dijmeniya Tirkal ser Kurda çawaye. Lê had û hudûdê tune. Heta fekir zanî çi dikin heta askerê xwe affedersin yê pîç rêdike Kurdistanê rêdike heta namîsa Kurda îro bimpê bî. Tê bijî em ê vara jîn em ê vara medve em vara bijî vara jiyan nabe hop mamoste vara tek tiştekî bi çega te hebe tu çê vara tiştekî dest xwe bibînî çega te nebe tu vara neşî çi tiştî bikî vara jiyan nabe vara heyat vara nîne hevalê Mihemed tiştek ku tu dibêjî çil sale em jî diceribînin dewleta Tirkî jî cewab dide yani şarekî çil sale dewam dike bi qasî 100,000 însan jiyana xwe ji destan elbet şarekî pir mezin e ev şar hêjî dewam dike feyde wî şerî me dîtiye me zararê nedîtî feyde wî şerî me dîtiye me ji zarara wê pitir feyde wê dîtiye me yani bêje me zarar dîtiye feydeyê demekî nabîne feyde me baş dîtiye elbet mesela dewleta Tirkî wextê ku bang li te bike were derdê te çi ye tu çima çek û sîleh bikartînî were em baxin em qise bikin nava xwe de meselê hal bikin eger bangekî wisa were tu naçî Mamoste evin het bangekî were nake evin het bêje va tiştê wî li re bêje ütopîk xeyal berî di şeva deklarasyonekî yayınlamış ki sözcü Serokvezîrê wiha wey muhtura yayınlamış ki enza diye Tirkiye'de bilî Tirkiye çi kes nîne enza ala wê ev enza ev yani tu berê xwe te bidî wê deklarasyonu yayınlamış ki berî di şeva tê baş zanî hingê çi dibêjim de ev ve hezar sala dinyayê nekoyî eva bike insan em ê korî bike insan evin heye joj Orta Asya'ya hatî îş û gücê we qetliam û tecavüz û talan apo ew ji vê bêvetir nizanin %100 jî tê ser vê helaqê dewam jî kin dizanî heta heta saxna tarîxa jî sîl bin te eynî di wê helaqê de çikî ew ataerkî li dizanî ew neyaratijîne ne ez bû te bêjim yê avakirine ne bes yê xirakirine ne îş û gücê we xirakirine çi sanat çi kultur çi bilîm ji dest ve derneke ku bilîm adamekî ya bû derbexe ve hezar sala bilîm adamekî derxistiye der naxe abo ev nabin va tiştên wî xiyala ne hêviye vala dîm gelê me xwedê vala ye xwedê me jî diviya baş bit û me jî em jê de tê de bişî hene mirov bi xwe nikare hilbijêre mesela coğrafya qeder e mesela mirov bavê xwe nikare hilbijêre mirov diya xwe nikare hilbijêre mirov cîranê xwe nikare hilbijêre coğrafyê de parame Tirk ketine em ne destin mesela tu nikarî ji me re bêjî çentê xwe bigirin em ji vê derê dûr kevin yan jî tu nikarî ji Tirka re bêjî ji Anadolî bicehnimin biçin em nikarin em nekarî bes em tişê apo Afû bes ev tişê li mejiyê xwe û li xiyalê xwe xwedî derbikevî wê roja yek hat bername te
گویا که نقل کردستان خیال ویجی گو به هم نگی گو تشتی گواله تنه یا مگو چه تنه اول ایرو کنجکتورا ایرو ده شرط ایرو ده بس هر چهار پارچه پارتی کرده بین جف هف بچن جم کی دنیا کی سوپر گیج دنیا تشتا و ببت دست خوبه اوه چه بجا تشتی گواله خیاله نینه بابا چه نینه والله هر سالا فرصت ده هر سالا شرط و مرج دنیای دیشه دبن محمد والید از سبیست بترامه یعنی تو انسانه که حقی تونه خون بجی خیال بجی حقی کسی که تونه با خون و خیال مبلیزه به دنیای دا مادم که ام ملت کرد ام جی نتون وکه هر ملتی وکه هر نتوی حقی مجی هیا یعنی نکیم نزیده ما نتوه پرستی نکریه من نجات پرستی نکریه ما زوری تعدل کسی نکریه ام تشتکی دی بیجن یا ام دخوازن هبن ام دخوازن لسر بیر روی عرده ام جی هبن وکه نتو وکه شخص ایرو محمد تو هی سبیتو تونی از ایرو همه سبیتو نمه شخص نمسیده اما نتو دوی خواه بپاریزه هبونا خواه بپاریزه جبویجی حق لازمه یعنی تو تشتکی مجی ترکا کمترنونه راست بیجی ما ایوان دولت واحده کرده جی حق تکن یعنی وقتی که تو حق بده او حقی خواه بکارتینه ناینه مایه سروی مثلا ملتی کرد محمد از بیجم حقی وی هر تشتی هیا وکل نتو اما وی حقی خواه بکارتینه ناینه مایه سروی تمام ابجید که بس اف هشیار بینیا گله کرد جید که بس مله هوا پا دوه هین محشار بگن محمد اگر سالی تا گنج خویاد که اجبوید پرسم اپا از سوس سالی ما اپا پر گنجه مثلا آنها تو بلچیکای گوتنه که تا جهوالی تا یه باکور کردستانی را یا کردین پرچیندن کردستانی را گوتنه که تا جوان هیه یعنی طبعا نبیجم بانگا شرعی چکداری نخوازم تو بکی وکی دن ریبازه که دن مثلا اشتراده بیجم جیانا به ترکان را قدر آمه ام محکوم جیانا بوارانه چاره تونه یعنی یا تو سینور داتینی با مسته از خواهد دجی بگوت نازمه ام نه مجبوری و قدر آوا بچه جهنم آوا کری ام نه مجبوری و قدر نه ام الهست خواهدی در بکفن ام خیال خواهدی در بکفن خود دالت ریومه وکت ام بگی خیال خواه برای 20 ساله 30 ساله ایرو اف تشتی نیف کرده ده تا بحثه بکی یا تو بگوتون آتا تو خیالات بینی تو ریاد بینی تو بگوتون آتا اما به ایرو تشتی ولی چه بینی نه بس مول هست تو هیویه خواهدی در بکفه چه تشت امکانسız تنه تشتا موبی ببه از نا خوده مو سر بسگینه مو خبات که سر بگید مو پس نگید از نا خوده مو تو دست خواه اینه بس مو اگر دخوازه تو راست بیشی دخوازه که آنها تو پیش نیاز دکی دخوازه که ولد پایزیه اگر هر کرد وکته بفکره اما تنه فکری جی تیرناکه اگر هر کرد بکه بنا فعالیته البت بپکته از جید کارم گارانتی بدم که اگر هر کرد وکته بفکره دنوا دو روزادا یک کردی که لزندان دولت ترکیه نامینه همی درد کرد نه حوجه هر کرد جیوک منو تا بفکره صادقه اف کرد ام دیاسپورا ام لیک کم ببین فکر اسرائیلش دیاسپورا دست بگیری اما حتی باش زانی دیاسپورا هم هف بکی ام اتفاق کردا قوتلی بکی تشتا کردا وده کرد از خواه بینه داش باکور باشور روشالات و جاوا بردل دیاسپورا هم خواه خورد بکی تشتا موامه دست خواه بینه محمد دیاسپورا یا جویان میلیاردرن اکونومی دنیای ده دستیوانده سیاست دنیای ده دستیوانده کردستان سعردی بن عردی همین میلیاره همین میلیاردریه همین زیرو زیویه بزانی استراتژی ولی عقلی پیش بخی بچین تو پاشه مزنین دنیای ده تشتات دست خواه بوید دست خواه بین محمد همین کس جوید او نسل نو
gencê me îro mezin bûne salê wan 20-25 heta 25 nesla piştî 2000 hatine dünyayê. Tu wana çawa dibînî? Eleqa wan ya ji bo têkoşînê tu çawa dibînî? Apo no her kurdaki aji vay peşi azış xwa peşe dest pêkim. Vay ez çûm meyteva Tirko ez dure 10-15 salî mixaway Tirkiyê dît. Apo me digo ez Tirkim, me ji Kurd bînî çi bî min ez zanî. Heta min zanî Kurd hene min nefret ji Kurd hatî. Me digo evên hep bölücî ne affedersin ev hep teröristin. Ça veca ez fişar bîm apo. Ça min zanî ez kî me eş kî bi hatî me piştî tarîxa xwe vekolîn lê kir. Min zanî ez fişar bîm. Eynî ça ez fişar bîne ew neslê îro jî hemî wey min hişar dibit. Êk wekî hişar bi îro bes feyde hewa gelê tê de heye. Gel hîn vê baş bizanî li ser hestê netewî baş bisekinî. Çünkü Kurd fedkê hewa ewadîtkî hewa ji xwe re wey çi dibêjine Numune wey mînakê dibînit bele wey mînakê wey numune dibîne wê hereket dike. Mesela kî Kurdistanî hest û ewadiyên wî yê zêde hene wey İbrahim Xelîl Baran. Mesela hem gelet xwazî tu wî bînî bername xwe. Fikirên wî Kurdistanî gelê Kurd hişar kîne. Ez xwe xwe jî belkî nîviya şîrovîniya me eştera tiştek bêjim. Mesela min İbrahim Xelîl Baran anî me pêra sohbetê meseyê kir bele. Tamam. Fakat tu zanî tişta herî hêsan, tişta herî rehet vê dünyayê de çi ye? Geşkirina hestê netewî ye, pir rehet e. Ez aniha 5 deqe bê rawestan ez dikarim ji te re hestên netewî geş bikim. Dikarim. Pir rehet e, ziman e, bê hestiye, gilover e, ema digere her tiştî dikarî bêjî. Yani jê re zanînekî pir kûrî jap nake. Ji bo ku tu hestên netewî dirxî pêş, zanîn, ilîm îjab nake. Tenê tu xîtabê hest dikî, hest. Yani xîtabê mejî nakî. Hestê însanan merû dikare zû rake, zû tev rake. Fakat çare nene. Çare çi ye zanî kek Mihemed? Di rewşa me ya îro de çareseriyekê aqilane çi ye? Merû çawa dikare bê şer, bê kuştin vê meselê di zûtirîn demî de hal bike ji nav derkeve. Çünkü dijminê te endamana wê ye, bihêz e, quwet e, ew jî li te dixe, qira te tîne, mala te xira dike. Ama divê tu çare bibînî. Mamoste. Ez nizanim sibê heta êvarê gotinên herî neteweperwerî bibêjim. Mamoste. Em neteweperwerî ji kî hîn bûn? Em ji Rêzdar Öcalan hîn bûn. Em neteweperwerî ji gerîla hîn bûn. Em ji tevyera Kurd fêr bûn, ne? Em mî însanên ku xewekê neteweperwer dizanin, di salên nûdî de tev bi wan stranên ku ji wê kevneşopî hatin bi wan rabûn. Ama hestiyarin, ama hestin, duyguye têr nake, têra çareseriyê nake. Ji ber vê yekê ez tabii ki rêz û hurmeta me heye ji van fikra re, ama çare nene. Mihemed mala te ra hevalê din dorê dan ez hinekî silav bidim wan jî. Tamam mamoste. Valla silav rêvişlere bes çare heye. Silav rêvişlere. Tamam. Gelek spas Mihemed. Pir kêfxweş bûm. Carna were tevlî be. Zor spas. Mehmed Salih merhaba bi xêretê. Merhaba, serçava gelek spas êvar baş heval bedran. Mala te ava spas ji bo hatina te. Tu xwedî nas kirin tu ji ku tevlî me dibî? Ez ji Almanya tevlî dibim. Keremke çi gotinê te hene tu çi alîkarî dikarî bidî vê kanala me ji hevalê me re çi dibêjî? Wela tiştê gotinê me aslında pir e ama ez ez ku dest pê bike ez ê ma kin bibirim. Em ketine demekê sînor tê guhertin, dewletê nû çê dibin. Em bala xwe bide Yugoslavya bû 6 perça, em bala xwe bide Başûrê Kurdistan ji Iraqê qetiya, em bala xwe bide Rojava jê qetiya statû nêzik bûye. Yani em ketî demekê sînor tê guhertin, dewletê nû çê dibin û wê hîna jî ev tiştê berdewam bike. Yani tüm milletê ku kîja milleta ku bindest bi deratan tune bi divê dema pêşa me de wê çê bibe. Yani
از وی باوریه دم فلسطین جوی چه و کرد جوی دولتان چه و اف از ویج اف آشتی اکو قال دکن نابرا کرد و ترکا تو آشتی تونه yani gora fikram to aştî tuneyê û çê jî nabê û tu samimiyet jî tuneyê jî hêla dijminade ez vêya qet nebawerim tam tersî wexta dewleta Tirkiye qala aşiyê dike zaten kuştinê çê dike wek mesela Efrînê wek digo em ê aşî çê çêke çûn yani girtin ser Efrînê çî kirin êriş kirin demek ku qala aşiyê dikin êrişî dikin yani tu carî ne ez bawarê xwe başta Tirkotîne û ez bawerim ne gelê Kurd jî bawîne. Duê baweriye de min. Çare çi mesela baweriya me pê tune ama çare çi ye? Em çawa dikarin ji nav vê meselê derkevin? Em çawa dikarin hal çare zaten em îro em ketine demek dema küresel em ketine demek küresel. Yani ev pirskirêka ne pirskirêka Kurd û Tirkiye ev pirskirêka art ji vê saetê pê bûye pirskirêka küresel yani tamamı dünyayê pê alaqadar dike yani mesela Kurdistanê bi Kurd û Tirkan neqede o bi Kurd û Tirkan hal jî nabe o tu ser masê Rûnê jî bi wan hal nabe mesela Kurdistanê bi Rusya girêdayê bi Amerîka girêdayê bi NATO girêdayê bi giştî girêdayê yani gelek faktor hene ku gere bê hesab kirin ji bona ev pirskirêka hal ve o wê hal bibe jî hêviya te zêde bîye li gorî salê berê piştî ku ev şerê li rojata navîn pêş ket hêviya te zêde bîye ku Kurdistan ava bibe piştî vî şerê Kurdistan ev sedî set ava bibe di planê de ye yani ev di plana navnetewî de ye ev di plana küresel de ye ew sedî set ava bibe ji ber ku ez vêjim belkî te bihîst be ev navê çi bikim cî die neue Weltordnung mesela man bêj die neue Weltordnung die neue Weltordnung hevdana nû bikim cî ez kanî bêje hevdana nû ew zaten hedefek wan heye hedefa wan çi ye hedefa wan dixwaze dewleteke ser vê dunyayê ava bikin wexta dewleteke ser vê dunyayê ava bikin Amerîka bê Rusya nikane Rusya bê Amerîka nikane NATO bê Rusya nikane Çîn bê Amerîka nikane demek ki aqil mantık dibêje vana giş bi hev re dişuxile yani qismekî ez vêjim qismekî elît li jorin û giş bi hev re dişuxile heke îro her rêveberên Kurdan pêşniyaza te çi ye ji bo rêveberên Kurdan aktorên ku bandor li siyaseta Kurd dikarin bikin pêşniyazê te heye ji bo wan çawa tevgerin kîjan siyasetê bi serkevin zaten berî her tiştî zaten ev gotin tim dibêje ev çika tim dibêje yekîtî tabii yekîtî lazim e ev her tim tê gotin jî wekî din tabii bi têkiliyê bi qadane nevtevî û dîne yani têkilî bi va dewletê mezin re dîne ez bê Rusyayê İsraîlê Amerîkayê NATOyê tabii ez duê baweriyê de me ketine têkiliyê jî û ez duê baweriyê de me ew ê şerê navxwayî jî garantî derkeve sedî sed wê derkeve ji ber ku ev mesela bê şerê navxwayî hal nabe duê baweriyê de me jî ew ê sala pêşa me de ev şerê navxwayî wê derkeve sedî sed wê derkeve ji ber ku bê şerê navxwayî ev mesela hal nabe ew ê derkeve û tu aştî jî tuneye û ne tenê şerê navxwayî ew ê dewlet jî têkev navî çawa dewlet ket nav şerê Sûriye ew ê dewlet jî dûr têke navî şerî ê ku li Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Tirkiye çêbî dewletê ji têkev nav û dawî de dewleta Kurda ew ê sedî sed çêbivê û nagê ji du sala jî yani dewleta Kurda heya du salê din sedî sed çê dibe ez bi wa bawerim û bira kes xwe nexapîne sadece banga mij gel heye bira gel şor hazırlığa xwe de bid amadekar bi yani ji nişka de herbek wer derekê bê amade me şerpeze dibe ji ona şerpeze nebe bira herkes di haziriyê de bi ji her hêlê de ji hêla birêveberê haziriyê de bi ji hêla xwarinê erzaqê de di haziriyê de bi banga me ev ji bona millet perîşan nebe geret haziriyê de bi erê wala pêşniyazekî baş e
Belki he evcid xwaze tevlî be. Gelek spas sıkmış bu tevlî buna te. Cana wisa tevlî bin merûv bikar be sohbet ke xweş e. Ez jî spasim, gelek spas, êvar baş. Êvar baş serçava. Belê hevano hevalekî din dixwast tevlî be. Ev jî ez bibînim kîjan bû. Erê hevalê Farûq tu bixwazî tevlî bî, eger tu bikaribî werî YouTube'ê zaten di YouTube'ê de dikarî tevlî bî. Eger tu ne YouTube'ê ez dikarim ji vê derê jî link te re bişînim. Mamoste ji te re silav. Tamam. Hevalê Mehmed Salî tu dikarî derkevî jî eger imkanê te hebe. Çünkü ez nizanim çawa mirov dîne jêr. Ez vê jî ji hevalê Farûq re bişînim. Tamam. İdî maye serwî eger hatibe hatiye. Tamam. Jêra link şandiye. Eger were tevlî be em bi kêfxweşî digirin. Divê naberê de ez nûşiyê xwe bişopînim, bidomînim heta ku heval hat. Hevan Daişê berpirsiyariya teqîna li Xurmat û girt ser xwe. Çi ev teqîn? Ez wisa bikim ji bo ku ez bibînim. Em nesekinin. Çeteyên Daişê teqîna ku di hevdê mijdarê de ku di encamê de sê pêşmergeyan jiyana xwe ji dest dabûn û sê kes birîndar bûbûn. Ew çalakî girt ser xwe roj hevdê mijdarê bû li bakurê navçeya Xurmat û dema ku hêzên hevbeşên pêşmerge û artêşa Iraqê li dijî şaneyên Daişê operasyona darxistin, bombeyekî di wesayît eskerî de teqiya di encamê de sê pêşmergeyan jiyana xwe ji dest dan. Sê askerên Iraqî jî birîndar bûn. Çeteyên Daişê bi daxuyaniyekî berpirsiyariyê Rîşê girtin ser xwe. Di rojê borî de jî mejbara beyan kiribû ku Daîş hêdî dîsa li xwe vedigere hêzê xwe komîser hev dike. Dewleta Tirkî jî piştgiriyê didî. Niha dixwazin Daîş ji nûva zindî bikin. Niha em biçin gundê Narînê li gundê Narînê û zanin Tavşantepe li Amedê Narîn hatibû wenda kirin. Li wê dê çek û cebilxane hatin peyda kirin. Çawa ku herkes texmîn dike. Vê gavê bixasî 400 çekên AK-47 Keleşnikov gelek cebilxane û fîşekê wan hatine dîtin. Tekildarê qetilkirina Narîn Güran û zana heyv salî sûyekê tebaxî li navçeya Rêzana Amedê Narîn wenda bûbû. Cenazê wî jî 8 îlon hatibû dîtin. Tekiliya malbata Güran a bi dewletê re gelekî hatibû nîqaş kirin. Date gotin ku tekiliya malbata Güran ya bi dewletê re veşartiye hatibû îdia kirin ku ji mala malbata Güran li gundê Çûlî bawer dikim Tavşantepe kurmanciya wî Çûlî çek cebilxane derketiye holê. Doza di derheqî qetilkirina Narînê de hê jî dewam dike. Rojên borî mehkeme jî hebû lê belê encam derneket. Wêneyên çekên ku behsa wan tê kirin di dewlê de hatibû dîtin, di Gomê de hatibû dîtin, niha derketine resîm derketine, wêne derketine holê. Li gorî hin ajansên Tirk di lêgerînên ji bo dîtina Narînê de li derdora malê li gundan li binê hin xaniyan li Gomê çek hatine dîtin. Bixasî behsa 400 çekên Keleşnikov tê kirin. Tabî ev çek cebilxane ji bo çi veşartine ji bo ku sibê du sibê darbeyekî li hember AKP çêbe gelo ke tedbîr hatiye girtin. Gelo ev mirovên Süleyman Soylu ne yan jî ji Süleyman Soylu kurtir mirovên dewletê ve vana hemî ji nîqaşê re vekirîne. Îja ji bo ku gule pas negirin yan jî jeng negirin, oksit nebin. Paçekî taybet hatiye pêçan qutiyên kremakirî. Walhasil bi şeklekî ku jeng negire hatiye xemlandin, hatiye pêçan. Baş e.
Mamoste merhaba bixêr hatî Faruk Akyol. Faruk Akyol dengê min tê te? Dengê tê te Faruk? Artık bername bigri davi dengê min nayê te Faruk? Na dengê min naçî ez bardikim dengê min çûye wê dengê xwe bike. Bardikim bername min hinekî şûm ve dişopîne ji ber vê yekê. Eger dengê te hat min dengê min tê te Faruk? Tamam. Çünkü naha bername ve spankim çevaya bername min şûm ve girtiye. Na. Tabii ez ê basa yapay zeka bikim. Yapay zeka yani aklı çekiri ez ê bas bikim. Tamam. Pêşî ez basa Selahattin Demirtaş bikim. Ama dengê min tê de مرحبا مرحبا احوال بدران ونشوان باشن naha دنگی dengê min nayê te te. başte Dengê min nayê te. Çünkü gerek bername دنگی te bir başte seri. دنگی te başte دنگی Ez meşti ana tamam eştera dijim tu bername Dengê ne? bigre daviş berku tu şûm ve digri. اول بدران دنگتی Tamam. سلاب اول بدران دنگتی Dengê te tê ana. Dengê min tê te. دنگتی te baş Tamam. deng baş Tamam Kerem kem te godet bikin. deng baş Tamam bak. Bak. deng baş denge meşti بله Başı. بله دنگه mi te ne Eri te. var baş evel bedel dengti Eri ama problem bername te ne girtiye seri. Dengimiz gerek zindi ve ki denge mi te evel bedran Fam nekir bort ke voli me fam nekir. Ben başı ez me lehev nekir. Ew herî kêm 10 deqe bername şûm ve keş ber vê yekê dengê me senkronize nabe. Tiş nabe. denge mi te Dengê te tê evel bedran denge mi dibize eri. Slav denge mi dibize Deqekî. denge mi te evel bedran denge te baş te denge te baş te evel bedran Niha te 10 deqe tu 10 deqe bername şûm ve teqîb dikî. Tu bername 10 deqe şûm ve teqîb dikî. Ji ber vê yekê nabe. Tamam. İja ji bo tu gerek bername bigirî dawî. Gerek tu zindî de bigirî. Ana tu ne zindî de yî. Tu 10 deqe dereng dişopînî. Baş ez dişopînim heta tu car derketî car diwerî. Baş hevan em bidomînin. Ji ber ku meseleyekî teknîkî Faruk Akyol tam ayar nekiriye. Wextê ku ayar kir em dikarin bidomînin. Ji ber ku tam ne zindî de ye. Niha Demirtaş gotinê wî em bixwînin ji we re. Avukat Parêzer Sıtkı Zîlan diyar kir ku wî bi hevserokê berê yê HDP Selahattin Demirtaş re roja hevdê mijdarê li girtigiya Edirne hevdîtin pêkaniye. Kambilerin Demirtaş çi dibêje? Dibêje ew amade ye
şikriye bide ev pêvajoya ku nû qaşo hatiye destpêkirin li ser devê Devlet Bahçelî lê ji bo müzakereyên pirsgirêka Kurd divê ew li dervê zîndanê be. Zîlan di derbarê hevdîtinê de ev agahî parvekirin. Em li gel parêzer Mehmûd Koyuncu çûn serdana Birayê Selaheddîn Demirtaş ku li girtiya Edirneyê girtiye me silavên hemû hevalan ji wê re ragihand wî jî silavê xwe ji hemî hevalan re şand. Ev karekî gelekî kêrhatî bû tişta ku me kir sohbeta me yani baş bû endamên xweş derketin. Me nekarî em hevserokê berê yê şaredariya Amedê bibînin Selçuk Mizraklı ji ber hin meseleyan. Ev 8 salên Demirtaşî weke bi sedan kesayetên siyasiyên Kurd bawekî neqanûnî hatiye binçavkirin ya jî mehkûm kirin. Piştî salan dibêje me Demirtaş pir kamil, pir bixwe bawer, pir aştîxwaz dît. Hemû hewldanên wî yên ji bo avekirina aştiya civakî dibe hemû hewldanên wî ji bo avekirina atmosfereke aştiyane ye. Xizmeta ji bo civakê ye. Demirtaş beyan kiriye ku aştiya civakî pêwîstiyek e. Lê ev tenê bi aştiya bi aktorên hêyî re nepêkane. Çi lazim e? Ji bo aştiya tam pêk were divê hemû qadên civakî tevlî meselê bibin, pêwîst e bi her kesî re bi her beşê civakê re hevdîtin bênekirin. Demirtaş da zanîn ku ew jî dixwazin berpirseriya vê aştiyê bikin ser milê xwe, lê belê problemek heye ew li girtîgehê hene. Ji bo ku ew bikaribin di nava meselê de cih bigirin, divê ew ne li girtîgehê bin, li dervê girtîgehê ancak dikare tevlî vê pêvajoyê bibe. Parêzer Zîlan dibêje min fehm kir ku Selaheddîn Demirtaş bi şert û mercên girtîgehê de ew ê tu caran beşdarî müzakerekî bi vî rengî nebe. Dibe ku rewş helbesta Qandîlê yan jî dibe ku helbesta Abdullah Öcalan cuda be, di girtîgehê de hevdîtinên bi Abdullah Öcalan re çêbûne heta niha, dibe ku di pêşeroj de jî çêbibin. Lê belê divan şert û mercan de ku siyaseta Kurd a sivîl dîl hatiye girtin, rehîn hatiye girtin, tu bingeha wê tune ku mirov pirsgirêka Kurd di zindanê de nîqaş bike. Yani nerast e. Ji alî etîk ver nerast e, ji alî usulê ver nerast e. Ji ber vê yekê mühim e ku mirov meselê li dervê zindanê nîqaş bike, müzakere bike. Hevalê Farûk eger tu amade bî tu car ditkarî werî. Yani çünkü dixwazim tevlîbî baxfiye naxwazim nîvco bimîne. Aynı linka ku miştera şandiye tu car di pêlêke tu were jor. Ama divê tu bername bigirî dawî. Heval no, nûçeyekî din heye dixwazim bu ara bixwînim. Dîsa linkê xe dîsa were Farûk ez dixwazim te re sohbet bikim. Ama divê tu mesela xwe teknîkî hal kî yani dubare dikim tu YouTube'ê deh dexete dereng dest pêkiye tu bîne heta dawî. Tülay Hatîmoğullarî jî axifiye îro mizanin Devlet Bahçelî jî qise kir. Dîsa beredayê tişmişta qise kir. Yani dibêje mirov heta ku dibin hevalê Amerîkayê bila werin bibin hevalê Öcalan. Ya tiştê ecêb dibêje. Mirov heta ku Evar baş heval Bedran. Merhaba, Evar baş dengim tête. Tiştê ecêb dibêje. Tu dengê min bibire. Evar baş heval Bedran. Merhaba, Evar baş dengim tête. Dengê te tê heval Bedran. Deng tê baş spas. Erî ama tu dengê min ê wê derê bibire. Dengê te tê heval Bedran. Dengê te. Erî ama navbera dengê min û dengê te de 20 saniye heye. Yani tu tam biçî dawî û yan jî tu direkt bi şeklekî cuda zindîl Dengê te tê heval Bedran. Tamam qisek wê demê qisek el te goderî kim hevalê Farûk haqiyo. Hadi. Dengê mi tê ne baxibim. Gelek baş. Şimdi dengê rak deng tune. Tamam qisek wê demê qisek el te. Belê. Ez jî dixwazim nerînê xwe li ser belê baş. Dixwazim nerînê xwe li ser vê pêvajoya nû bivêjim. Bi rastî ez berî her tiştî bernama te pîroz dikim bernamekê zindî bi Kurdî ji pêwîst ji bona gelê me
و هر روز برنامه تماشا دکن براستی جی تشتکی پر باشه بالا مگش دکشینه تا پیروز دکن یعنی نه انا وکی کرد لسر وی مثلا وی پیواجویا نه و گوتنی باخچلی و جبونا پسکریکا کرد براستی جی وکی همو گلی کرد يعني باوريا ما بالدولة ترك وتشهر سريجي ناي يعني او بيفك ما بيشيا هي دبي هجر فاني نها دستلادار لسر رژیم تركي بحفت آواج خو بشون جار دجي خو حلال ناكل هم بري قلي كرد جبركو قريش بوني يعني كس نكارن هيدي جي باور بكن جي فكري وان جي قوتني وان يعني يكي وك باخچلي و اردوغان دفا سالي داويدا تتشتك نمان لسر تلفزيونا بر ميديا تتشتك نمان هف در نكرن ايدو هاتن بونه هف كاري هف و جبونا برجواندي خواه دخوازن جار جي ملتي كرد قلي كرد يعني بخابينن يعني نارينا كردا و كردي ولاد باريس كردي دوي شورش دوي سالي دا همو نارينا همو كسي اوي يعني تشتكي مرجي باور ناك اللي باوريا ما بما هي يعني باوريا ما بالسياسة كرد هي بريبري كرد هي ام دبيجن تشد ببرا يعني وقتا ايرو بيفاجوي كوني دست بيبكي دبيكي ام كرد ج ريبري خو باور بكنكو دما مجار بف برسكريكا كرد او نكر بكردار سياستي بكن يعني جبروي هاوي ام نبترسن يعني لي جبونا روجلاتا نافينجي اف نها تشتي نها تقومن وكي مرسلا عم بفين اف بيشكتنا اسرائيل لبري خداي هلال لبناني وفلسطين وسوري دبد بيش روجي دا لسر ايران جي تشن تشي بفن يعني كرجي دبيكي خل في روشي اماده بكن يعني كرد خو بپارێزم بەری هەر تشتی جبونا پێشەڕۆژە کوردا کورد سەرۆکێ کوردا ڕێبەرێ کوردا پارتیە کوردا دەبێت دەف ji ber بەرژەوەندیە خۆ بەردن yani یەکیتیەکێ چێکن yani ji بۆنا gelê Kurd ji ber wî hawî birastî jî yani divê sed sala dawî de divê hêdî Kurd ciyê xwe di rojhilata navîn de bigirin hêdî ne di her perçeyî bindest û koletî hêdî ji bo Kurda şermî yani ava divê salê pêncî salê dawiyê de divê şoreşê de divê tevgerê de bi 10,000 ciwanê Kurd keçê Kurd xwîna xwe ji bo vê şoreşê danin ciyekî wek Rojava îro divê Kurd wek gulekê biparêzin ji ber ku berxwedan heye jiyan heye keç û xortê me her roj şehîd dikevin îsanê me koçber dibin yani çi dibe bira bive dibêkî merebe ruhekî em dibêjin ruhê Kobanê em axa xwe welatê xwe û destgirtiyê xwe biparêzin yani ji ber wî hawî gelek spas dikim ji bûna em tevlî bername te bûn hevala min li vir Şîlan ew dibêje heval bedran re bivê dibêkî jin jî beşdarî bernama wî bivin tu bixwaze ez heme deqakê bidim ew jî nerînê xwe bînin ziman û ez te pîroz dikim û gelek spas vay min da hevala Şîlan. Tamam. Barbaş, merhaba. Mumse. Merhaba. Bedran. Şîlan Çevani. Ji bo bername te em te pîroz dikin. Gelek spas. Rastî bername wisa bi Kurdî em temaşa dikin em serbilindin bi sekna we û xebatê we em hêvdar wê zêdetir bê Heval Şîlan hûn Kurdê dijîn û li Ewropayê ne yan li welatin heval Bedran bawer bike sayın çawa min niha dengê te nebîste te ez bawerim te pirsek jî min kir ka bibîstim şikere baqira belê heval Bedran dubare bike pirsa xwe min got hûn li kîjan welatê dunyayê dijîn û li Ewropayê ne yan li belê welatin em niha ez bawerim te pirsa em li ku dimîne em ji Almanya beşdar dibin bername te belê heval Bedran dubare bike pirsa xwe
eri denge mecbur ku hev nagre peki hoş bum hevala şilan dem dem eğer tüji bir tevli bir hakikaten jibome probleme hevala me rojnameger yejin geleki gemen tevli nabın medxwast em akademisyenê xwe bigirin em medxwast em rewşenbîrê xwe yê jin bikin mîvan ji wan bipirsin lêbelê hetan ha wisa pir îmkanê me çê nebiye rast e ama eğer tu jî bikaribî vî aliyê de bi me re bibî alîkar mîvan peyda bikî yan ji bi xwe tevlî bibî kê xweş dibim Em pîroz dikin bername ji bo çand û hunerê jî ez bal dikişîne ku hûn hewl didin rengorenk wisa mijarên cuda di bernama we de hebe ev jî gelekî balkêş bû hevalên jin jî ez jî ji vir ban dikim hevalên Şîlan alaqata bi taybetî hunerê heye hevalên wek te gotiye di civakê de dixwazin nêrînê xwe bînin ji ziman ew ji bira tevlî vê bername bibin bi Kurdî ye bernama me ye ji dil e em dibînin sekna we ji vê yekê em gelekî kêfxweş û kelecan in spas dikim bername hû sankî çê nebû pirsê me ji hev kutin em hêvîdarin carek din em ê dîsa beşdar bibin şev baş û serkeftin tamam gelek spas şîlan hadi spas la şev roj baş baş باور dikim meseleyekî teknîkî hebû hem dengê televizyonê vekiribûn piştre ama şîlan em ji te re spas dikin demekî din eger bikaribî tevlî bibî xuyaya eleqate bo hunerê jî heye bo çand û kültûrê jî heye wê bername dewlemendtir bibe tabii êmî jî gil û gazîcê min hene ez dixwazim eleqeya hevalê me ê jin civaka jin zêdetir be bo vê bername temaşevanê me jin jî eleqa nîşanê vê bername bidin gelekî baş dibe ama çima bi kîjan rêbazî divê derê eger dengê me diçe hevalan hevalên me jin dibe ku hunermend bin dibe rojnameger bin ez pir bi kêfxweşî dixwazim hevalan bikim mîvan û em sohbet bikin tenê mêr nabe elbet tabii ki rast e nûçeyên di durê de ez bidomînim hên wext derbas nebiye meherî dawî behsa Demirtaş kiribû niha jî em behsa Tülay Hatîmoğulları bikin ka wê çi got îro di civîna meclîsê de di civîna meclîsê de hevseroka Dem Partiyê Tülay Hatîmoğulları axivî çi got em ê li her derê her qadê xwe bi rêxistin bikin weke jin bijî têkoşîna me ya rêxistinkerî tabî axaftina wê giranî li ser doza jinan bû Nûzanin 25 mijdarê têkoşîna li hember şiddetê heye ji ber vê yekê axaftina wê bi giranî li ser vê mijarê bû bateriya jî baş e wekî din çi dibêje meseleya qayyum got qayyum dijminê gelê Kurd e qayyum li Êlihê serê ewilî malpera ku bi Kurdî xizmetê dida betal kir tehemûlê zimanê Kurdî nakin kireşa beybûnê ya ku bi Kurdî xizmetê dida hate girtin ji bo müdûriyeta xizmetên jinan jî mêr tayin kirin li derheqê pirsgirêka Kurd de jî Tülay Hatîmoğulları axivî li vî welatî li vî herêmî pirsgirêka Kurd elbet heye em weke Dem Partî alîgirî aştiyê ne lê aştiyekê bi rûmet ya li ser bingehên demokratîk ji bo vê jî divê demil dest tecîta li îmra lîbêra kirin divê bi rêz Abdullah Öcalan azad bibe yên ku dibêjin Dem Partî ne alîgirî çareseriyê dibêje derewa dikin bi destûra we ez vîya
Denktin ha denk başı. Tamam dengim şu. Na mijara ki dixwazim bu ara par bikim ev mijar jî aqlê çêkiriye hişê çêkirî dibêjin jêra yani entelijans artifisyel baş e ew jî çi ye zarokê me li malê lêkolîn dikin dibêjin dew doza Kurdistanê çawa dikare çareser bibe heta niha ev çil sale şer û pevçûn çêbiye li Tirkiye bi taybetî mirovên ku dewleta Tirkiye bi rêva dibin nekarîne çareyekî bibînin. İja zarokê me ji aqlê çêkirî pirsîne ka çawa çêdibe ez dixwazim bê şîrove bersiva aqlê çêkirî ji we re bixwînim. Hişê çêkirî dibe aqlê çêkirî dibe. Mizek dibêjin çi? Hişê çêkirî bersiv da pirsa Kurdistan çawa dikare ava bibe dew doza miletê Kurd çawa dikare çareser bibe. Dibêje pirskirêkê bi vî rengî siyasî û dîrokî pir tevlihev û nedîyarin pirsa ku Kurd dikarin dewletekî serbixwe çawa ava bikin li gor gelek faktorên cuda diguhere. Ji bo têgihiştina rewşa heyî ji bo senaryoyên gengaz yên peşerojê em dikarin çend xalên bingehîn vebêjin. Yek, Başxaneya dîrokî. Kurd bi hezaran salan li rojata navîn dijîn, xwedî ziman, xwedî çand û navnameya xwe ne, Kurd bi giranî li welatên weke Tirkiye, Iraq, İran, Sûriye kombûne. Li van welatan di dirêjahiya dîrokê de daxwazên Kurdan yên ji bo serxwebûnê baweyên cuda hatine diyarkirin, hatine bilêvkirin. Lê pirê caran ev daxwaza wan bi zordestî yan jî bi destwerdanên askerî hatine astenkirin. Xala duyemîn, rewşa dawî heremên Kurdî li rojata navîn. Hikûmeta Herêma Kurdistan ya Iraqê Herêma Kurdistanê li Bakurê Iraqê piştî hilweşandina Saddam Hüseyin di sala 2003 de otonomiyekê berfireh bi dest xist. Di sala 2017 de referanduma serxwebûnê hate kirin. Lê ji aliyê hikûmeta navendî û hêzên navletewî ve nehate naskirin. Bahsa Sûriyê dike, Sûriye bi gotinekî din Rojava di dema şerê navxweyî li Sûriyê Kurdan de facto rêveberiya xweser li herêmên Bakur ava kirin. Lêbelê ev herem hem di hedefa dewleta Sûriyê de hem jî di hedefa dewleta Tirkiye de ye. Türkiye nabehsa Tirkiye dike îcar piraniya Kurdên Tirkiye ji serxwebûnê bêtir daxwaza mafên çandî û xweseriyê dikin veya hişê çêkirî dibêje. Ez nabêjim. Li Tirkiye piraniya Kurdên wê derê ji serxwebûnê bêtir daxwaza mafên çandî daxwaza xweseriyê dikin. Lêbelê hikûmeta navendî ya Tirkiye gelek caran van daxwazê wan weke pirsgirêkekê ewlêkariyê dibîne bi tundî bersiv dide. Rewşa Îranê çawa ye? Li Îranê Kurd bi tundî ji aliyê dewletê ve tê kontrol kirin. Li dijî daxwazê wan yên serxwebûnê û xweseriyê rastî zextên giran tên. Faktorên pêwîst ji bo serxwebûnê çi ne? Aqlê çêkirî bi vî şeklî bersiv dide. Ji bo ku milletê Kurd dewletekî serbixwe ava bike, divê çend faktorên bingehîn werin cem hev. Çi ne ev faktorên bingehîn? Piştgiriya navdewletî. Ji bo avakirina dewletekê nû piştgiriya hêzên mezin pêwîst e. Hewldanên serxwebûna Kurdistanê bi giştî ji aliyê dewletên bihêz yên herêmê ve weke Tirkiye, İran, Iraq, Sûriye û civaka navnetewî ve nayîne destekkirin. Duyem, çi lazim e wekî din ji bo serxwebûna Kurdistanê? Dinamîk û yeketiya neteweyî lazim e. Aqlê çêkirî ji me re dibêje. Nebûna yeketiya Kurdan duwarê nêrîn û stratejiyên siyasî de xebatên serxwebûnê zehmet dike. Weke mînak, di navbera Kurdên Iraqê û komên Kurdên Sûriyê de cudahî hene. Rola hêzên heremî û cîhanê ev faktora sêyemî ne. Yani hêzên heremî û hêzên cîhanê rola wan bas dike. Çi ye? Tirkiye, İran hêzên din yên heremî li dijî avakirina dewletekî serbixwe ne. Ji ber ku ev yek dikare bandorê li ser gelê Kurd li welatê wan bike. Her wiha hêzên mezin yên wekî Amerîka, Rusya ji bo ku hevsengiya heremê biparêzin piştgiriya dewletekê Kurd ya serbixwe nakin. Çar, senaryoyên 10 salên pêşerojê aqlê çêkirî jî me re dibêje. Çi ye? Otonomî û çareseriya federalî. Dibe ku senaryoyekî bêtir ew be ku Kurd ji welatê ku lê dijîn bêtir xweseriyê bi dest bixin. Ne serxwebûna tam. Mînaka vê yekê Kurdistana Iraqê ye.
Rêveberiya Rojavayê Sûriye a Rojavayê yani li Sûriyê dikare were şopandin. Referanduma serxwebûnê dibe ku di pêşerojê de hin heremên Kurdî referandumên serbixwe li dar bixin, dibe ku ev referandum ji aliyê civaka navdewletî vê bi zehmetî bên askirin, ya din jî bê îstiqrara heremî, yani guhertinên mezin ên li rojhetanavîn mînak, şerê navxweyî, guhertinên rejîmê dibe ku derfetên nû ji Kurdan re peyda bikin. Lê rewşa wiha gelek caran dibin sedema felaketên mirovî yên mezin. Ev halekî giring e dixwazim dubare bikim, yani di 10 salên pêşiya me de bê îstiqrariya heremî dikare fayde bide Kurdan, lê belê di encama felaketên mezin de dibêje. Yani guhertinên mezin ên li rojhetanavîn wekî mînak dibêje şerê navxweyî çêbibin, guhertinên rejîmê çêbibin, wê demê derfetên nû derdikevin pêşiya Kurdan. Fakat di encama felaketên mirovî de dibe ku çêbibe. Encam çi ye? Heta niha nediyare ka Kurd ve karibin dewletekî serbixwe ava bikin yan na. Ev girêdayî guhertina rewşa siyasî ya li herêmê ye. Di 10 salên pêş me de rewşa siyasî ya herêmê çawa pêş bikeve, hêzên navnetewî wê çawa bikin, ev dikare encam diyar bike ancak. Lê belê di rewşa heyî de li şûna serxwebûnê bêtir xweserî yan jî çareseriyên federatîv realîsttirin, mantıklîttirin dibêje aqlê çêkirî. Di vê mijilê de her çend pêşbînîkirin zehmet bejîn, tekoşîn daxwazên gelê Kurd ve bandorê li biryar û rojava navnetewî bike. Yani herî dawî dibêje eger tekoşîna Kurdan bi pêş bikeve, daxwazên gelê Kurd zelal bibin, di qada navnetewî de dikare bi bandor bibe. Yani hêzên cîhanî ku îro li rojheta navîn bi tesîrin dikarin guh bidin daxwaz û sekna Kurdan û dixwazin dikarin ji wan re dewletekî ciyekî bixin bin garantiye. Yani bi destê wan mümkün e çêbibe. Yani ev jî nîşan dide îrada Kurdan, daxwaza Kurdan, tekoşîna Kurdan û piştgiriya hêzên navnetewî bibin yek, wê demê tu tiştekî dikare pêşî li Kurdan bigire. Hevalno îro bi vî şeklî bû. Ez werim cem we. Îro gelekî kêfa mat ji vê bernamê re. Sê heval tevlî bûn, fikrê xwe beyan kirin. Hinekî wan xwestin gotinê min ser rast bikin. Mala wan ava. Îjar min jî ji we re nûçe pêşkêş kir, saeta me temam bû. Ez dibêjim qey temam e. Ez li peyamê we binêrim eger rewşekî awarte tune be. Ramazan Özer mala te ava. Ev bername ya we ye. Tim werin tevlî bin. Ji kerema xwe re me bi tenê nehêlin. Bi taybetî rexne li me tê girtin ku hevalê jin kêm tevlî dibin. Em jî dixwazin. Hevalê me rojnameger, êjin, akademisyen, hunermend kî dibe em pir bi kêfxweşî vê derê dixwazin wan pêşwazî bikin. Tevlîbûna jinan mühim e. Ya di nava biryaran da, civakê de, bernameyan de. Baş e. Bi hêviya rojên xweş azad çi dikim bikim bira bêdewbe. Dem baş.